Ceylan Önkol Ceylana 12 salî 28 îlonê di sala 2009 li gundê Şenlikê ji navçeya Licê dema ajalan xwe diçerand bi bombeya ji aliya Qereqola Yayleyê ve hate avêtin û hat qetilkirin. Uğur Kaymaz 21 Mijdarê 2004 li Qoserê navçeya Merdînê dilingên wî de şimik hebûn. Bi kamyona xwe balîf û bettaniye bardikirin. Li ber mala xwe bi destên hêzên devletê hate kuştin. Uğur 12 salî bû. Bi 13 fişekan hat qetilkirin. Cemile Çağırga Çarê îlona 2015 li Cizîrê navçeya Şirnexê dema bankirina qedexeyên derketina derve de Cemileya 10 salî li baxçeya mala xwe bi fîşekên çekên polîs ve hate kuştin. Laşê Cemile bi rojan di sarnıcı dema. Mihraç Miroğlu 3 îlonê 2021 de li Xezexê navçeya Şirnexê Mihracê 7 salî dema duçerxa xwe de ajot bi arabeya zirxî hate kuştin. Berkin Elvan 16 Pişberê 2013 li qeda Taksimê dema berxwedana Geziyê de bi fîşekên gazê ji aliyan polîsan ve hate avêtin de jiyana xwe ji desta. Berkin dema jiyana xwe ji desta 15 salî bû. Alan Kurdî Alan ji Kobaniyê bû. 3 salî bû. Di 2 îlona 2015 li Bodrumê navçeya Muğleyê keştiya ku 14 kes tede bûn. Alabora bû. û ev dibin avê dema. Alan bi xenikandina dibin avê da jiyana xwe ji desta û laşê wî li ber avê xist.